Berê xwe bidine kiça îhtiramat bo kiça. Wextê wê hatî dêşî ketin. Hemî tefkîra wê û hizra wê û xweşiya wê ya digel hindê de û hizir diketin qedr û qîmetê wê di hindê re û xweşiya wê ya di hindê re eger bû gelek zêra bikirin. Zêrê wê çend pitir bin hizir diket xweşiya wê jî pitir e. Zêrê wê çend pitir bin ew hizir diketin qedr û qîmetê wê jî pitir û bilindtir in. Mefhûmeke xelet e. Tu xelet di xweşiyê digehî, ev e ne xweşî ye. Vêtin şîna vê çendê tu hizreka dî bikeyî. Ez dê şî bi gencekê kem xwedan dîn û xwedan exlaq û xwedan rewişt û reftarê ciwan bît ev genc e. Îhtîrama me bigirîtin. Qedrê me bigirîtin. Xiyanetê û te'dayê û zulmê li me neketin. Nav kes û karêd min de û di hevalêd min de di nav mala min de ez bi wê serbilind bim. Tu hosa di xweşiyê digehî, xweşiya zewacê. Yan hindek kiçê tendê xwe sifûr ken û qesta sîk û bazara ken. Hizir diken eve ya xweşî. Bes mefhûmekî xelet e û têgeştineyeka gelek geleka xelet e bo xweşiyê. Eger tu di hosa di xweşiyê bigehî, wextekê kêm de ev xweşiya tu hizir dike xweşiya ku di esil de nexweşî ye, hemî dê bûte bîte nexweşî. Dê xema di sera xwe yî. Dê bi xem kevî sera.